Ez ji Maşoqê me ya dî. Navê min Şemsa ye, Şemsa Cemîl. Û dilê me bi ve insana ve ye, bi şehîda ve ye, bi YPJ'ê ve ye, bi YDî ve ye, bi birîndara ve ye. Xwedê zalima bişkênî, Xwedê Teala vê bela ji me tev de ser me tev de rakî. Û welleh em tirsa xwe de ne. Di dengê va tara tê bi Xwedê em dibizdihên. Û têne va hidûda jî zarokê me em tev de tê de ne, zarokê me tê de ne weled. Zarokê me tê de ne, welleh kurikê min tê de ye, kurikê kurê wî tê de ye, keçika kurê min tê de ye. Bavê keçikê birîndar e. Birîndarê heval e welat. Erê welleh birîndarê dehşa ye, dehşa xwe bade fecira. Heme tu bê çi? Xwedê zalima re nehêlê, Xwedê ji wan re nehêlê, Xwedê Teala bi hevala re dest destê wana bi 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 paşayê mezin re bî. Xwedê Teala li pişta wa bî. Pêxemberê Xwedê li pişta wa bî. Xwedê zalima bişkênê çi dere herin dest li hanîn û serfirazî ji ji heval û hogiriya re bî. Ji yê qenc re bî. Ji dostê qenc re bî. Û ma ez bê çi? Dê Teala bi wan re bê, bi heval hogirê wan re bê. Wala zarokê me hemid nava de ne law. Wala em şêv ro dua karê wan in. Ya Rebî tu hefza me zalima bikê. Bê ometa feqîr û fiqra û ciblê ometa Muhammed ve feqîr û fiqra tu bi bela va zalima ji me tev de bikê. Ya Rabbim tu çêkî, ya Rabbim tu çêkî, ya Rabbim tu çêkî. Derîkî xêrê bikê dinyayê de, fecereke xêrê bikê dinyayê de.